Dem baş bînerên Paytext Media wek ku tê zanîn hîro Kupa Rojavayê Kurdistanê yan jî Kupa Pahlewaniya Rojavayê Kurdistanê li bajarê Mûnsterê yê Almanya birêve diçe. Ev pahlewanî ji aliyê destpêşxeriya Vejîn diçe birêve diçe û herwiha ji aliyê Yanaya Efrîna Diaspora birêve diçe. Derbarê vê yekê me mîvandariya berêz Cûdî Efrînî kirî ew jî berpirsê Yanaya Efrînî ya Diaspora ye. Berê Cûdî ev dema te baş be eger kerem kê vê derê dikanî me re behs bikî hîro ev çend tîm dilîzin û wê heta kengî berdewam bike? Belê berî her tiştekî wek divin hûn bi xêr hatin wek divin kanala Bêtext wek divin wek divin îro Kupa Rojava ye ku cara yekem di dîrokê Kurdistanê çêdibe beşdar bûye tîma Efrînê tîma Kobanê tîma Qamişlo. Destpêkê wek divin wek we dît îftîtahî xweş bû wek divin bi ala rengîn bi ala tev demê bi ala Almanî ji ber ku em erdî wir ne. Bi rastî ku armanc armancê me tiştek tenkê ye ku çawa em dibînin dewletê Eraba kes Ereb vê re dibêjin heye Iraq e, Sûriye, Misir e. Em ka wek Kurd dewletê me nîne lê em karin tişkî çêkin wek dibin ji bo bajarê Kurda. Salê çûnê me dest pê kir Klasîko Rojava navbera Efrîn û Qamişlo îro jî Kopê Rojava ye. Salê warê jî gor planê me ê kes Kurdistan çêbê ji çar parçe Kurdistanê çiqa bajar hene ê beşdar bin. Dest xweş gelek spas berê Cûdî. Belê weke berê Cûdî Efrîn amaje bi wê yekê kir ku hîro Palewaniya Rojavayê Kurdistanê bi rê ve diçe ji ev palewanî di navbera sê tîmên futbolê yê Rojavayê Kurdistanê bi rê ve diçe, tîma Efrîn û tîma Kobanê û tîma Qamişlo. Yek ji van tîman ê bibe ê bibin palewana Rojavayê Kurdistanê li Ewropa û diasporayê. Wekû berêz Cûdî her wiha amaje pê kir ku ev Ev palewaniya ê salê carekê bi rê ve biçe û her wiha ez dixwazim amaje bi wê yekê jî bikim ku beşdarîbûna vê çalakiyê Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê ne.